Berî her tiştî em cejna hemû miletê Kurd li her çar aliyê dinyê temamî û cejna hemî miletê aştîxwaz û xêrxwaz em cejna gişa te jî pîroz dikin û her wiha em cejna Akîba Ronahî jî pîroz dikin. Bûyernî tê qewimandin, bûyernî çê dibin ji ber ku saha Rojhilata Navîn sahek vekirî ye. Ew saha hanekê Bûyernî tê çêdibin divê ku mere jê re ji alî hişmendiya xwe vekirî be. Temam em nas dikin di vê fetrê de ev bûyeranê hanekê yanî em karin bêjin giraniyek dayî rojhilatê bakur rojhilatê Sûriyê jî. Ji xwe bakur rojhilatê Sûriyê jî ew jî di hesab de yî û di coğrafya van bûyeran de yî. Bûyernî tên ser riya erdê divê ku jê mere jê re amadekirî be û jê re hazir be. Ji bo van hawana di vê demê de em dibînin Dijminê ê ku naxwaze ev entegrasyon çêbibe, ev pêvajo bigihe serî, li xelekek zeîf digere. Ew xeleka zeîf çi yê? Têxe hesabatê xwe û vê entegrasyonê xera bike û van tiştana hinekê xera bike. Ji bo vî hawî dibê ku mere hişmendiya me jêr hazir bû û amade be. Me nedixwest ev tişta çêbibe û hemberî wê jî redit fiil çênebe ji heman civakê de. Îro ro ev civaka hinekê giş qederek hatî girêdan ew qeder entegrasyonê tevlî hev bibe bi awakî wê em ê jiyan bikin bi awakî aştiyane bi awakî em bêjin biratî ji bo ku ev pêvajo pêvajoyek biratî ye biratiya gelan e. Ji bo vî hawî dibe ku em van tiştana hezir bin jê re. Saziyê me, hevalê me, miletê me, em karin bêjin civaka me vekirî be ji bûyernî wilo çêbibe hemberî vê civakê tiştê zehmet nebe. Em dibînin tiştê zehmet çawa tesîr bandor bû li civakê. Yanî em yek jê me me parek mezin jê xwe em bêjin miletê Efrînê, miletê Serêkaniyê, miletê Girê Spî. Ji bo vî hawî ev tiştana tikrar nebe, divê em jêr amade bin û her wiha jî hereketa me yê Kurdî ya siyasî hêza me jêr hazir.